Rûsya piştî pênc mehan ji jehrîkirina Sergey Skripal û keça wî Yulia hest bi karvedanê diket. Mosko nerazî ye û bi hişyarî bersiva cizayên niyên Amerîka dide. Hêşta zû ye behsê pîvanên dijî cezayên bikin û me peyam û zanyariyên fermî wernegirtine. Bi giştî cezayên nû ne qanûnî ne. Ragihandina cezayên Amerîka aboriyê Rûsya hejand û robilê Rûsî gehişte nizimtirîn ast li demê du salan de. Peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert dibêjit Serok Trump û Wezîrê Derve Mike Pompeo bi ronî siyaseta Amerîka hember Rûsyayê danayîn. Em dixwazin me baştirîn têkelî di gel hikûmeta Rûsya hebin û me gelek berjewendiyên hevbeş hene û hindek caran neçar dibîn cizayan li ser welatekê danîn wekû hewlekê bo handana serederiyeka baştir ya hikûmetê. Rûsya her ji sala 2014 li jêr cizayên aboriyên Amerîka û Yeketiya Ewropa de ye, piştî destbisergirtina nimçegirava Krîmya û ziyaneka aboriya mezin pêkeftiye. Yek nimûne, bihayê bazarê yê mezintirîn kompaniya petrolê Rosneft ya Rûsî nêzîkî 60 heta 70 milyar dolaran e û kompaniya Exxon Mobil ya Amerîkî bihayê bazarê wê 350 milyar dolar e. Ev e valahiyeka mezin e. Peyvdarê Kremlin piştrast dikit ku sîstemê darayiyê Rûsya hêşta seqamgîre û pênaçit xelkê Rûsya nîgeran bin. Cezayên aborî nebûne rêgir hember destêwerdana zêdetir ya Serokê Rûsya Vladimir Putin di rojhilata Ukrayna de yan jî pêvajoyên siyasî li welatên dî. Wezareta Derve ya Rûsya dibêjit cezayên niyên Amerîka bêberhem e. Hindek şareza bawer dikin ceza reng e kar û sîstemê hikûmeta serrast biket. Ez bawer dikim ya girîng ew e hinartina peyama bo Rûsyayê yan her welatekî din. Got eger welatekê çekê kîmyawî yan biyolojî li dijî welatiyên xwe bi kar bîne dê buhayê wê bide. Biryara cezayên yên Amerîka dijî Rûsya li 22 vê mehê bikevne karî li gor qanûna taybet ya Amerîka bo rêgiriyê li bikar înana çekê kîmyawî yan biyolojî.